Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ji kitaba Riyadus Salihîn behsa serlêdana mirovê qenc. Babu ziyaretî ehlil xeyrî. Însanê qenc bê, ehlê xêrê ê qenciyê baş warê serdana wan, seriya li wan bidê, herê ziyaretiya wana baş e. Qal Allahu Teala, Xuda wiha dibêje di sûretê Kehf ayeta 60 heta 66 a, Ya Muhammed, bi bîr bêne we iz wî wextê qala Mûsa, Got pêxemberê Xuda Mûsa gotibû lî fetahu ji wî xortê bi xwe re, got la ebrihu, ez ji vir naçim, heta ebluga mecme'el behreynî, heta ez bigihima dera ku her du behr lev dicivin, ew yan jî emziye huquben, ez gelek zeman derbas bikim, ez ê zehf bimeşim. Ev wahdê ku Xwedê Teala ji Mûsa re gotibû, Ê ji te alim hene. Ê piştî ku Xwedê jê re dibêje ê ji te alimtir û zanatir hene ebdekî. Ebdekî me yî salih heye behsa Xidir. Behsa Hezretî Xidir dike. Ê Hezretî Mûsa jî mesela dixwaze ku herê cem wî qencê Xwedê, herê cem wî alimî ku îstîfadeyekê dersekê jê bigire. Êdî hate cemê Hezretî Mûsa hate ba Xidir lê gera û wî dît. Mesela wî dît dûvdirêj e em kin seret qevêzin. Hezretî wextê ku Hezretî Mûsa hate cem Hezretî Xidir qale lehu Mûsa Mûsa jê re got hel ettebî'uke ma ez jî bi te re hevaltiyê bikim. Ez bime tabi'ê te, ez pey te werim, ala ji bo yî ku en tu'ellîmenî tu min bielmênê, mîmma ullîmte ji wî tiştê ku te hatiye elmandin, yanî ilmê ku Xwedê daye te, deqene tu jî min bielmînêne ruşten bi min bi rastî tu min bielmênê de. Erê. Yanî wî ilmê bi xêrê ku tu hatiye elmandin tu jî bielmînî. Mesela pêxemberê Xuda ya Hezretî Mûsa tê ba qencekî Xwedê dibê ka min bielmêne wî ilmê ku Xwedê te elmî ma ez jî te hevaltiyê bikim. Êdî mesela wî dûvdirêj e. Hezretî Xidir jê re dibêje dibê heyra tu bi min re sebir nakî, sebra te min re nîne, tê xwe negirê. Hezretî Mûsa dibê na înşallah ez ê sebir kim, ez ê bi te re hevaltiyê kim. Ê Xidir şertê xwe dê bê naxwe min çi kir gereke te eleqa xwe bi min neyne. Tu ji îşê min neştexilî. Ez çi bikim gere tu dengê xwe nekî. Nebê ma tu çima hal dikî. Ê got temam. Dibê hatin ber behrê wê li gemiyê siwar bibin. Gemiyeke bi heq e ya xelkê ye bi heq xelkê dibê bitênê. Li gemiyê siwar bûn. Wê derbas min Hezretî Xidir rahişta ji kevîka ji devereka gemiyê tepek jê kir. Weke wê wê dereke wê şikand. A dereke wê şikand tepek jê kir. Hezretî Mûsa got çima tu vê gemiya henê tu dişkênî got ana avê bikişênî û em hemî bixeniqin bin av bibin ma tu çima halû dikê? Hezretî Xidir got, Ma min negotibû te ji îşê min neştexila. Ez çi bikim gere te ji min neştexilê. Ê got, Tamam. Di vê vê neqlê hatin, hatine bajarekî di gundekî de derbas bûn. Zarokî li wê dirê bû. Hezretî Xidir çû wî zarokî girt û ew zarok kuşt. Hezretî Mûsa yek car xwe negirt. Hew got, Vî zarokê heneyî bê guneh. Te çima te wî kuşt? Wî zarokê kes nekuştibû, tu gunehê wî nebû, kuştin nekiribû. Ma te çima wî kuşt? Hezretî Xidir got, Ma min negot ku te ji îşê min neştexila, ez çi bikim? Ger te ji îşê min neştexilî. Dibê hatina gundekî birçî bûna xwarine Ji wan re lazim e çûna cem kê goma hûn mêhmane nahewênin, ehlê wî welatî kesî ehlê wî bajarî wan nehewand. Xwarin neda wan. Wan mêhvandarî nehewandin, xwarin nedane wan. Dibêne Hezretî Xidir mêzan goma li wê de dîwarekî li ber ketinê ya, dîwarekî xirabe ya, dîwarê xanîkî malekê ya, rabû ew dîwarê wa ji wa re ediland, temîr kir, dîwarê wa asê kir. Êdî Mûsa jê re got, ê got bila te bi heq çêkiribana. Xwarin nedane ma û em hewceyê xwarinê ne, em birçî ne û te jî te ew dîwar hey te çêkiriba, te bi heqê xwe çêkiribana, neqena gezek nan heme dabane ma. Hezretî Mûsa îdî Xidir jê re got bola îdî li vir û îdî li vê derê ez û tu em ê jê qut bin. Tu nikarî min re hevaltiyê bikî. Min gotibû diger tu ji îşê min neştexilî. Min got deka îdî mana va ji min re ez ê ji te re mana va bêjim. Min çima gemî qul kir û min çima ew zarok kuşt û min çima ew dîwar ediland. Got heçîka ev mesela gemiyê bû goya malekê bû. Pêş xwe re tîcareta xwe dikirin, xelk dibirin, danîn bi heqê xwe. Îdara wê malê li ser vê gemiyê bû. Lê belê li pêşiya wana milûkekî zalim hebû, çiqa gemiya ku qenc mana, dest danî ser û ji wan distan. Êdî bi vê qula gomnêxisê, vî tepkeyê gomijêxis, min seqetiyê xisê da, deqene ew milûk qîma xwe pê neyênê, wê gemiyê berdê, wê gava çûne malê dîsa karin çi bikin? Wê tepikî lê kin, wê ji xwe re dîsa edilêne temîr kin. Yanî bi vê nakê min ew gemiya wan min xilas kir. Em vî tiştî jî ez ji ber xwe dikim. Û mesela zarok got çi bû? Got heyra got dê bavê vî zarokî însan ne salih bûn qenc bûn. Ev zarok di pêşerojê de gava mezin bûbana wê dê û bavê xwe ji rê derxistibana wê li ser kufrê birbana dê û bavê wî wê di rûyê wî de çûbana hilakê. Êdî Rabbê te emir kir ji xwe ew niha ew çûy bêguneh bû ji xwe ew çû cenetê ji xwe re xilas bû. Û Xwe Teala yekî ji wî çêtir êdî wê bidê wan e. Û vê tiştê jî min ne ji cem xwe ve kiriye. Yanî Rabbê min emir dike ku bike min jî kir. Û mesela vî dîwarê ku me ava kirî, ku ev dîwar ê di yetîma bûy, bavê wana ji zarwê xwe re xezîneyek di binê wî dîwarî de, di nava wî dîwarî de hilandibû. Ku niha dîwarî li ber ketinê bû. Dîwar ketibana ew xezîna bavê wan perê ku ji wan re hilandin, wê derketibana Ê miletê bajêr xwe yê wana bê kîne wê hatibane ji wan standibane û zarok bûn nikarîbûn heqê xwe biparêzin. Nikarîbûn dest dêne ser. Ê de niha dîwar me ji wan re edilan heta goyî de ew xort bûn, mezin bûn, kêrî xwe hatin, êdî ew ê dîwarê xwe ji nû de xira kin wê carek dî çêkin wê zêrê bavê xwe, xizîna bavê xwe bînin û kes jî nikare ji wan bistînî. Bi vî hawayî deqene ev zêrê van yetîma wen muhafaze kirin. Eva tişta jî min ne ji cem xwe kiriya, ev jî Xwedê emrê min kiriya. Yanî me ji vê dê me çi fêm kir? Cane ku hal û musîbetin wene serê me hov. Mesela gemiya me qul bû. Ereba me tekelê wê peqand. Tişt cama wê şikest. Yanî em bêjin în em wilo ji Xwedê hêvî bikin ku di vir de înşallah xêrek heye. Piştî ku Xwedê ev bela anî serê me ne bi dilê me jî ye lê divê ku xêr tê de hebe. Erê. Mesela zarwê me, nefsê me wê bimirin. Divê ku ji xêra wa re jî bê û ji xêra me re jî bê. A. Înî min nizanim. Di ayeteke dî de Xwe Teala ha dibêje ji pêxemberê xwe re ya Muhammed, Ev serokê muşrika ê Mekkeyê va kafirê Mekkeyê giregir û pêşîvanê wan hatine ba pêxember aleyhisselatu vesselam ku em ê îmanê bi te ênin lê belê berda van mislimanê dora xwe van feqîrî weke Bilal, Ammar, Yasir van feqîrê ku berê zemanekî kolê me bûn ku wan ji cem xwe bike der îca em ê werin cem te em ê îmanê bêne çênabe em werin di eynî sefê de di rex hev de em rûnin. Îdî Xwe Teala got ya Muhammed wasbîr nefseka sebra xwe bêne sebra nefsa xwe bêne me'ellezîne bi wanê ku yed'ûne rabbehum ku îbadet ji Rabbê xwe re dikin dua ji Rabbê xwe dikin bil ğedatî wel eşîyî sibûh û êvara û yurîdûne wecehu û taleba riza Xwedê dikin ku sebra xwe bi wan re bêne yanî Ne berdewa li cem wa be. Mesela ev ayet jî dibêje çi însan nê qenc in, sibû êvara taat ji Xwedê re dikin, dibê ya Muhammed bila sebra te li cem wan were. Li cem wan bimêne. Ma li cem qencê bimêne. Ev çûn. Neydi hedîs di vê derheqê de ji Enes Xwedê jê razî bê dibê Ebû Bekir gotiya piştî wefata pêxember re Ebû Bekir ji Umer re dibêje dibê ya Umer inteliq bîna île Umm Eymen. Ey Umer were bi me re em hene cem Umm Eymenê. Ne zûr o ha em ê çin serekî li vê pîrekê bidin. Tamam. Kema kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yezûruha. Pêxember bê çilo wextê ku îlhayatê ku diçû ziyaretiya vê Ummu Eymenê, diçû ziyaretiya vê bîrekê were em yan serekî lê bidin pirsa halê wê bikin. Qencek bû. Pêxember diçû ziyaretiya wê, em jî herin. Felema inteheyne îleyha em çûne cemê beke bê ew pîre kete girî dest bi girî kir. Ebû Bekir û Umer dibê em çûne cemê, wadê ku em çûn vê pîrekê bi dest girî kir. Feqala leha her dua ji wê pîrekê re got ku ma yubkîkî? Ev tu çima digirî? Tu bi sebeb çi digirî? Çi te digiriyênê? Ema te'lemîne ma qey tu nizanê ku enne ma indallahi tiştê li cem Xwedê çi xeyrun lî resûlihî çêtir e ji Resûlê Xwedê re. Yanî wa digot qey ev pîrek li ser wefata Muhammed, li ser wefata Pêxemberê Xwedê digirî. Îdî ev her Ebûbekir û Umer ber dilê wê ve çûn yanî got ma çima tu digirî? Ê na tiştê li cem Xwedê çêtir e ji Resûlê Xwedê re. Yanî weke ku bê Resûlê Xweda çûwe cem Xwedê Teala yanî ma çima em ê ser wî bigirîn? Feqalet Îdî Ummu Eymenê got Innî la ebkî. Ne ku ez digirîm ku ennî la a'lemu, ez nagirîm ji bo ku ez nizanim ku enne ma indallahi xeyrun li rasûlîhî sallallahu aleyhi ve sellem. Ez ne ji ber ku ez nizanim pêxember çûye devereke çêtir ez ser wê halê wî digirîm. Naxwe ji bo çi digirîm? Welakin ebkî, ez digirî ku ennel wehye qed inqeta'a minessemai, ji ber ku wehy êdî ji ezmana qut bû. Ê wehî nema bi ser me de tê. Heta ku pêxember li heyatê bû, Cebraîl wehîya nû ji me netanî. Xwe Teala wehîke nû dişiyand. Niha êdî wehî qut bû, ez li ser qutbûna wehyê digirîm. Wadê Gowlo got, Feheyyecethuma alel-bukayî. Êdî vê pîrekê Ew ka wa li ser girî çêkir yanî ew jî dane giriyandin. Feceala yebkiyanî meaha Ebû Bekir û Umer ew jî bi wê pîrekê re giriyan. Dîsa jî Ebû Hureyra Xwedê jê razî bê ji Pêxember aleyhî selatû weselam dibê zilamekî behsa zilamekî dike ji va qewmê berê Zara axe leho çû serdana birakî xwe li gundekî dî bû. Weke ku bêjivê de herê Werzikê, herê Bakwan, herê Îwan, Dîlan. Fe ersedallahu lehu Xwedê Teala Bi çavdêrî şiyan jê re ala medrecetihî li ser şopa wî li ser riya wî meleken. Xwe Teala melaîketek şiyande ser riya wî irsad yanî ku teqîbatê lê bike. Felemma ata aleyhî zimanê ku îdî hate cemê ev zilam di ber wî melaîketê re borî ev jî nobetiya nobet li ser devê rê ya. Qala eyne turîd? Te xêre te bi ku dê biçe? Ev melaîket xwe kiriye şiklê însanekî de û hatiye pêşiya wî. Got ma te bi ku dê biçe? Qale urîdu axen, wela dilê min her herme cem birakî xwe fî hazil qerêtî li vî gundê hene ya. Qale melaîket jê re got hel leke eleyhi min nî'metin, ma qencîka wî Hel leke aleyhi min ni'metin terubbuha aleyh Yanî qenciyeke te li ser wî heye ku tu herê wê qenciya wî bidiyê de? Qale la got na. Wala na mesele ev a. Ez dixwazim her meziyetê wî meleket got gelo te hêviya qenciyekê ji wî mirovî heye? He. Hel leke gelo ji te re heye aleyh li ser wî min ni'metin terubbuha aleyh ku tu jê bisenî yanî Hêvî de te pê re hene gotê qenciyekê jê bigirê wê tiştekî bidê te tu ji bo wilo diçê? Got na wela. Ewa min hejê kiriye ji bo Xwedê, geyre ennî ehbebtuhu fillahî ezze wecel, ji bo Xwedê min hejê kiriye, ez ji bo wilo çime serdana wî, ne ku ez hêviya qencîna jê dikim ez bê da bidê min. Qala, îdî wî melaîketê jê re got, got fe innî resûlullahî, got ez qasidê Xwedê me hatime cem te îleyka, Ez ji te re bêjim bi enne Allaha qed ehebbeke Xwedê hez te kiriya kema ehbebtehu fî bê çilo te ji bo Xwedê te hez wî birayê xwe kiriya ez hatime ku ji te re bêjim ku Xwedê jî hez te kiriya. Na xwe lazim e hejê kirin gava mo hej hineka kir mo ji bo Xwedê hejê bike ne ji ber ku qencî ne wî stû me de hene em qenciya wî lê vegerênin yan hêvî ne qencî em jê dikin ne ji ber wilo. Wa anhu dîsa ji Ebû Hureyre qale bi Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye men ade marîzan kesê ku herê serdana nexweşekî ew zara exen lehu yan herê serdana birakî xwe fillah ji bo Xwedê. Nadahu munadin, yek bakê wî dibê tîbta, xweşî ji te re bê. Wa taba memşaka, meşa te bi xweşî bê. Wa tebewwe'te minel cenneti menzîlan, te ji xwe re di cennetê de cihek ava kiriye, hazir kiriye. A. Ji Ebû Mûsayê Eş'erî, Xwedê jê razî bê, wî jî ji Pêxember eleyhî selatû weselam qale dibêje, Meselul celîsi salihî wessûî, Mesela ê ku li cem qenca rûnê û ê li cem xiraba rûnê. Yanî te hevaltiyê bi yekî qenc re bike û te hevaltiyê bi yekî pîs re bike. Însanekî ku ji Xwedê natirse û yî di guneha ve û yî di xirabiyê ve mijûl e, tu pê re hevaltiyê bikê meselayê weke çi ya? Û yekî salih e û qenc e tu bi wî re rabê û rûnê mesela we weke çi ya? Kehamîlil miskî we nafîxil kîrî. Hevalê qenc ku tu pê re rabê û rûnê weke ê ku misk firoş e. Miskê difiroşê, misk e pê rê ya. Ana însanekî ku barê wî misk bê, î miskfiroş bê. Dikana miskê bê, barê wî tûrkê wî misk bê û bifiroşê û tu jî pê re bigerê. Wê çawa bê? Fehamîlul miskî, ê ku miskê dihilgirê barê wî misk bê, îmma en yuhziyeka, ya wê hinekê li te bidê, we îmma en tebta'a minhu yan tê hinekî ji xwe re jê kirê, we îmma en tecîde minhu rîhen teyîbeten yan tê bêhneke xweş tê jê bibînê. Ma ne lo? Yanî nedê te jî û tu jê nekirê jî heta tî pê re bê tê bêhna xweş yê welê te. Lê we nafîxul kîrî ew ê ku pif dike wê ew weke lûlekê wextê ku agirê xwe pê gur nakin lûlekeka serê lûlê di nava tifka êgir de ya û weka qulekê li vê dirê ya û pif dikinê te. Niha êdî çimbilekî wê heye ba didin ba didin û êdî weke perwanê. Bad diçe nava wî agirê tifikê wî di agirê tifikê gur dibe. Îdî berê bi pif dikirinê de. Watê got tu li ba wî însanî bisekinî îleh çîkê êgir wê çi bikin? Îmma en yuhrîqe siyabeka ya wê cilê te bişewtênê we îmma en tecide minhu rîhen xebîseten tê bêhna pîs tê jê bînê. Yanî te hevaltiyê bi kê re bikê peşka wî Wê te bikevê. Qenc bê, peşka qenc wê te kevê, pîs bê, peşka pîs wê te bikevê. Ev çû. Dîsa ji Ebû Hureyra, Xweda jê razî bê ji Pêxemberê aleyhîsselatu wesselam, halo dibêje Pêxemberê me, Tunkehul meratu li erbe'in. Pîrek ji bo wî çar tişta tê mehkirin. Yanî wadê ku zilamek bê ez ê bi pîrekekê re bizewicim wê nîkah bikim, îlla ji çar tişta yekî tê ber çavê xwe lomanê bi pê re dizewicê wê nîkah dike. Yanî gava zilamek bi pîrekê re bizewicê ji bo çi pê re dizewicê? Yan lîmalî ha ji ber malê wê, pîreke dewlemend e zengîn a malê wê heye. Yan jî welê hîsabî ha a ji mal mezina ya, dibê keça bega ye, keça axa ye, keça nizam çi ye filan e bêvan e. Yan jî welî cemalî ha ji ber xweşkatî û spihiya wê, wala keçike spihî ye ka ez ê pê re bizewicim. Yan jî welî dînî ha ji ber dîndariya wê, pîreke a bi dînê xwe ve girêdayî ya. Îdî pêxemberê me dibêje çi? Fasfer bizati'd-dînî, Tu bi a xwe yî dîn bigira, terîbet yedaka wê destê te bi kar bin, wê destê te bi ax bê yanî tê kar bikê. Erê, yanî bi a dîndar bigira. De îdî Pîrek jî wadê got, bê çira me got zilam ji bo va çar tişta bi pîrekê re dizewicê, jekî ji va çar tişta. Pîrek jî wadê got qîma xwe bi zilamekî tênê dibê ez ê vî zilamî re bizewicim, yan bela got ew zilam zilamekî zengîn a, mesela vî dibê bila qedrolî bê. Qedra wî heye nîna. Em ê çin keça filan kesê bixwazin, ewil dibê ma qedra kurê we heye? Kurê we qedro standî yan no? Memûr a ne memûr e? Maaşê wî heye yan no? A mesela ewil mal yan ji bo ku kurê mezinekî ya, kurê walî ya, qaymeqam a, nizam çi ye filan e bêvan e. Yan ji ber ew keçi qîma xwe pê têne ji bo ku î xweşik a. Yan jî qîma xwe pê têne ji bo ku kurikî dîndar e. Êdî ey keçikê tu ê dîndar ji xwe re bineqêna tê kar kê. Lê wadê ku ew zilamê ku te pê re zewicî gava î ney dîndar bê, î ney xwedî tirs bê, ji Xwedê netirsê. Ê zengîn jî bê wê zengîniya xwe hemîkî di kodê de derbas ke. Wê li ser masa qumarê û wê li dîskot û gazîn û pavyona û xirabî û fehşatiyê. û bi pîrekê zinakar û fahîşe re wê perê xwe derbas kî û di heramiya de wê perê xwe derbas kî. Wate ku ji Xwedê netirsî. Newlo. Lê wate ku wî dîndar bê tê karê jê bînî. Gava ew zilam ereqvexwar bê, serxweş bê, qumarbaz bê, eroîn bê, esrar bê, xirabî bê, tu xêrê jê nabînî. Erê spehî ya, erê kurê mezinekî ya, erê nizanim malê wî zehf a, lê tu xêrê jê nakî. Aydî bila yê dîndar bê û ew tiştê dî hebin jî tişt nabê û nebin jî bila nebê. Îbn Abbas, Xwedê jê razî bê dibê Pêxember aleyhîsselatu wesselamê ji Cebraîl re gotiya, Ev Cebraîl wehî ji Pêxember re tanî, car carne dihata bi wasîta wehyê dihata ziyaretiya Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Yêdî Pêxember ji Cebraîl re dibêjê, Ma yemne'uke en tezûruna eksere mimma tezûruna? Yanî zêdê tiştê got tê çima tu zêdetir nayê cem ma? Yanî em dixwazin ku zêde zêde tu werê ziyaretiya me tu seral me bidê. Êdî fenezelet ev ayet nazil bû. Wa ma netenezzelu illa bi emrî rabbîka. Em wî bi emrê Rabbê te. Erê. Yanî bi emrê Rabbê te em wî nazil dikin. Wa ma netenezzelu illa bi emrî rabbîka. Em ancak bi emrê Rabbê te dadikevin. Em nayên. Wa ma netenezzelu illa bi emrî rabbîka. Yanî Cebraîl jê re got, Hatina me ne destê me de ye. Heta Rabbê te emir neke em dikarin werin. Lehu jê re heye ma beyne eydîna wa ma xelfena wa ma beyne zalîke. Erê, pêşiya me û paşiya me û tiştê di neqema me wan de her ji Xwedê re ne. Lo ji Xwedê re ye tiştê li pêşiya me, tiştê li şûn me ve û tiştê di navbera wan de hemû ê Xwedê ne. Yanî hatin û nehatin, pişt û paş û pêş hemû ê çi ne, her tişt destê Xwedê de ye. Tiştek destê me de nîne, ne esila min. Mesela Pêxemberê me dixwest ku Cebraîl qencekî Xwedê, melaîketê Xwedê ye dixwest çi bike? Her tim were seriya lê bide. An Ebî Seîd el-Xudrî, Xwedê jê razî bê wî ji Pêxember aleyhîsselatu weselam qale bê, La tusahib illa mu'mînen. Hevatiyê neke illa bi bawermendekî re, bi mu'minekî re, bi mislimanekî re hevatiyê bike. Yanî ne bi mumina re bê, ne bi qenca re bê, ne bi ehlê îmanê re bê hevatiyê neke. Wela yakul taameke illa teqiyyun ne însanê teqwadar bê bila xwarina te nexwin. Yanî xwarina te, taamê te bila ne bi devê fasiq û xirab û qumarbaz û îçkîvan û ereqvexwar û zinakar û tarîkselat û nenmêşker û faîzxwer û însanê pîs bila nanê te, xwarina te ne bi devê wa be herê. Bila xwarina te însanê qenc bila bixwin. Bes. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Ê hina em li ser bisekin. Mesela got bila xwarina te kes nexwe ji însanê teqwadar re. Ya tu çi manayê? Ê tu bi kê re hevatiyê bikî ew ê xwarina te xwe. No no. Ê wextê ku tu bi xiraba re bê hero xirab wê mêvanê te bin ê xwana te hemû ê bi devê wa xiraba be çi. Evet. Ê bila tu bi însanê qenc re hevatiyê bikê daqena ew bibine mêvanê te xwana te bi devê wa be herî çima wê însanê xirab xwana te bixwe. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê bibin ku Rabbê alemê ye.